Dibe şeytan ji welatê Mislimana mala xwe bar kir. Yek çû pêşî ku kuro law şeytan tu dîn bîye, te aqilê xwe zayî kirî, te tu ji dara Xwedê de ketî, law tu hewimî ye. Law li welatê Mislimana karê te baş, cihê te rind, tîcareta te baş, hesreta te rind, law tu ku de here? Tu çawa welatê Mislimana bi cî dihêle tere ma tu here ji welatê Mislimana çêtir cikî bibînî xelkê bixapînî ji rê derxînî. Go law kuro van şey Mislimanê hanê ney mihafizekar hene evî bûne îqtidar. Go ji vana nankortir bêwefatir tu kesekî tune. Go çawa? Kuro law go ez dizî hînê wan dikim, ez direwa hînê wan dikim, sextekarî hînê hînê wan dikim, bêwe bêrîtî hînê wan dikim, ez hemû tişta hînê wan dikim. Terpê erebî qenc û baş dikire, bê bê birc û sarê herî luks çê dikin, xanî rind çê dikin û paşê divê baş lutf û kerema Rebbê me. Kuro law giş hûn saya serê me de zengîn dibe. Hûn rast bi se xwe em bi ked emega me dikin lutf û kerema Rebbê xwe. Êdî ji musulmanê wiha sextekartir evê muhafizekarê lê iqtidarê sextekartir, şeytantir kî heye? Yani ji min pirtir şeytanî dike. Êdî îhtaciya min li vî welata tune şeytan, îhtaciya wan bi şeytan tune, bi xwe bûne şeytan.